mina, agir kete mala mina, goşt axla tucar dorê. Jêratina ma eyşojina, wey agir ketî mala mina. Divê eyşoka sesar eşa divê مغرب dibêjin mehellê nayê ma, lê eyşokê lê sersarê ew pisîka goştê nexwar, mesavar û nanê hişk xwar, ma ew jî jinalo, wê agir ketî mala mina. Piranê wê weka firşikê firaxa, zikmezirê xwarê xurê hemû çaxa, gora dizê wek yekî mirşikî raxa, ê xweşikê me we ê wek min dîtina, ma eyşo jina, wê agir ketî mala mina, goşta dila tucar dorê nada mina. Gorudne bibê kutana Melmiratir tucar têma biştikitê. Gorudne bibê kutana Melmiratir tucar têma biştikitê. Godir pişkê ve amir anda bikutê. Pişpişavê ve dayê ve kesina. Ma ew jî jina, ew jî jina lo. Ma ew jî mêra nekir gêra şev û ravê ma bajêra. Ma eyşo jina, wê agir ketî mala mina. Hevalê û bi xêr hatin dersa me ya îroj. Pirsgirêkek derketibû ji ber ku lînka ku min şand hevala nikarîbû vekira. Lînka bû dîsa şand heta ku lînka bû amade bû dersa me ya îro dê dest pê bike. Îcar me got hûn hemû bi xêr hatin dersa îroj ji bo Mîxelî Zemberk mamosteyê me yê ji zanîngeha Amsterdamê hûn dizanin Kurdê qaçax e û bi qaçaxî kurdolog e. Hem fîlozof e û hem fîlolog e, yani zimannas fîlolog e û fîlozof e û bi ber re jî li ser babetên fîlolojiyê û felsefeyê li ser wêjeya Kurdî dixebite. Gelek maqaleyê wî bi gelek zimana hatine çapkirin. Mîxelî Zemberg yek ji wan e ku bi pir zimana zane. Ji xwe hûn dizanin ekîba me ya zanîngeha Kurdî ya online gelekî hakîm zimana ne di nava wêjeyên zimanên cuda de dikare ji çavdêriyên xwe îstîfade bikin û bi vî awayî lêkolînê xwe yê li ser ziman û wêjeya Kurdî bikin. Hefteya bihurî yani di dersa Mîxelî ya berê de li ser cinsiyetê û babetên felsefî yên cem Ehmedê Xanî lêkolîna xwe pêşkêş kiribû. Ez mikrofona wî vekim ji bo ku karibe beşdar bibe. Mîxel tu êdî ku hostî tu dikarî mikrofona xwe vekî. Ez kontrol deng tê? Erê deng tê lê lê kameraya te zêde li jor e em te nêvî dibînin. Belê belkî wiha çêtir e? Ew tu piçekî din ji daxil baştir dibe. Wiha baştir çê be? Wiha baştir e. Belê tu xêra kerem bike. Rê xweşî be yani îmajekî rê xweş wênekê xweş baş e. Tamam. Hûn helek hemû gelek bi xêr hatin û roja we ya cejna zimanê Kurdî jî pîroz be. Ez gelek kêfxweş im ku ez dikarim îro bi we re qise bikim. Ez soz didim îro ez ne derbarê cinsiyetê de qise bikim. Îro em tenê derbarê zimanê qise dikin. Wekî hûn dizanin berî çend hefte me gelek derbarê Mem û Zînê de qise kiriye. Yani ew pirtûkeke ye ku hemû hemû Kurd Mîxel Mîxel bibûre tu dizanî piştî dersa te dîsa ew minaqeşeyê me yê Duhokê derketin ha. Ha tamam. Ji ber ku em bi Mîxel re du sê sal berê çûbûn Duhokê li wê derê jî babetek bi vî rengî pêşkêş kir giş ja çend kesa rabû boye ew ku ev mêrkê Hollandî ev yê gawir hatiye dibêje Kurd giş homoseksuel. Me got heyra nabêje. Me hem nekiriye ku rojeke din divê ez bi gariyeke bêm sûkê yanî hinek xeter problem nebû lê hinek. Gelek kesan fam nekiribû babeta cinsiyetê babeteke wêjeyî ye û her wiha babeteke felsefî ye jî ku mirov dikare weke babet behsa wê bike. Mîxel Lîzenberg jî li ser wê dixebite, dibêje gelo li cem Ehmedê Xanî ew têgeha cinsiyetê çawa ye ji felsefê ber bi edebiyatê ve behsa Foucault kir, behsa dîroka cinsiyetê kir, lê gelek kesan got ya got dibêje mem homoseksuel. Min got birê min we jê fehm nekiriye, mêrê tiştekî din dibêje. Cihana wiha ye, tişt nabe. Îro ez yanî metîneke din heye û ew jî metîneke ji belkî sedsala hevdehan yan sedsala hejdehan jî ye. Lê ez bawer im ku ji wê jî gelek kêm wê pirtûkê nas dikin û min bi zehmetî ew kitêbe dîtiye ji ber ku gava ku min lê geriya ew hêj ne çap bû û tenê paşê çend sal min çapekê ji Swêdê ji Zeynelabidîn Zînar dîtiye û ew transkrîpsiyoneke ji kitêbekî din e ji pirtûka bi tîpên erebî ku ji aliyê Merûf Xeznedar di Bexda hatiye hatibû çapkirin di sala 71 belê 71 bû. Kitêba Elî Teremaxî ye ne wiha? Belê kitêba Elî Teremaxî û niha ew jî ji çapxaneyê. Balkêş e ji ber ku bi rastî ew pirtûk rêzmana yekemîn a zimanê kurdî ye û heta berê çend sal hemû bawer kir ku berê her tişt ew rêzmana Garzonî hebû yanî mîsyonerekî îtalyanî û hemû dibêjin ku ew bavê kurdolojî ye ji ber ku wî carê yekemîn rêzimaneke zimanê kurdî nivîsandîbû. Lê eger em pirtûka Elî Teremaxiyê dixwînin, bixwînin, em dikarin bibînin ku di nav kurdan de jî kevneşopiyeke rêzmanî û gramerî û fîlolojîk jî hebû. Û ez bawer im ku ew tiştekî gelekî muhîm û gelekî balkêş e û ez îro derbarê wî muhîmî de qise bikim. Lê berê her tişt divê ez screen share bikim. Li ku derê bû? Ev e. Belê. Ez dikarim wê PowerPoint ji we re jî bişînim. Paşê ez dikarim ji chat bikim. Lê niha em dikarin dest pê bikin bi vê slides. Tamam. Ji ber ku girîng bikim. Baş e, berê min xwest hinek teorî bikim û biborin eger gelek dibe lê ez hêdî hêdî bikim. Yanî em çend tişt derbarê teoriyên nasnameyê neteweyî jî dizanin û bi taybetî çend teoriyên marksîst gelek bi nav û deng in. Belkî hûn jî teoriyên Benedict Anderson nas dikin. Pirtûkekê bi îngilîzî bi navê Imagined Communities e û ew teoriya yanî ji hemû bi nav û dengtirîn e derbare avabûna nasnameyê neteweyî. Yanî çima ew teoriyeke marksîst e? Ez bawer im ku em dikarin wiha bibêjin ji ber ku Benedict Anderson dinivîse ku welat yanî dewlet yanî nation bi îngilîzî ew wekî imagined community ye yanî bi kurdî em dikarin bibêjin civaka xeyalî yanî bi ereb bi tirkî hayal cemaat yanî ew wekî. Îdeolojiyek e, yanî wekî hişbûnek e û wekî hemû Marksîst dibêjin yanî bingehekê madî heye, yanî produksiyon e û bi tirkî üstyapı heye, yanî serxaneke îdeolojîk heye û ji gora Anderson ev serxan ne welatparêzî ya nasnameyê neteweyî ye. Yanî ew dibêje ku bingeheke madî û teknolojîk heye û ew wekî belkî hûn jî dizanin ew bi îngilîzî print capitalism e. Yanî bi kurdî em dikarin bibêjin kapîtalîzmê çapkirinê. Yanî teknolojiya çapkirinê bi awayekî produksiyonê kapîtalîst. Û ji bo wî teoriya Anderson bi rastî teoriyeke Marksîst e. Ji ber ku gelek derbarê ev proses û bingehî de qise dike û ew dibêje ku ew ji bo avabûna nasnameyên neteweyî ên modern ew lazim e. Yanî ew dibêje ku neteweperwerî serxana îdeolojîka wê prosesûya kapîtalîzmê çapkirinê ye. Û ji ber ku teorîkê Marksîst e, em dikarin bibêjin ku teorîkê laîk jî ye. Yanî ew bi vekirî dinivîse ku dîn wekî tiştekî kevneperest e û welat û nasnameya neteweyî tiştên modern in. Û ew jî dibêje ku yanî eger di modernbûna gelekê wekî gelî ba bibêjin îngilîzî yan îndonezî yan almanî filan hêdî hêdî dîn zayîftir dibe û nasnameya neteweyî wekî dîneke modern e, wekî îdeolojiyeke modern e. Tamam, teorîke gelekî wekî min got bi nav û deng e û gelek balkêş û xweş e. Lê problemek heye, ne tenê derbarê Kurdistanê de, lê derbarê hemû nasnameyên neteweyî ên di Împaratoriya Osmaniyê de. Yanî di Împaratoriya Osmanî de çapkirin hindik hebû, lê heta nêzîkî sala 1850 filan zor zor kêm bû. Tenê di sedsala nozdehan hêdî hêdî ew çapkirin û taban jî produksiyonê kapîtalîst hêdî hêdî di Împaratoriya Osmanî de ava bûye. Yanî em dikarin bibêjin ku di nav Împaratoriya Osmanî û ji bo Kurdan jî ew muhîm e, kapîtalîzm bi rastî kêm hebû yan zayîf bû, yanî ne kapîtalîzmê endustriyel bû û çapkirin jî wekî teknolojîk hebû lê ne gelekî mirov bi pirtûkên çapkirî xwendibû. Mesela em dikarin em dizanin mesela ku di sedsala sêzdehan di nav Yahûdên ji Îspanya yanî Yahûdên Sefardî hêdî hêdî di sedsala sêzdehan hêj çapkirin hebû lê tenê ji bo xwendina û bi çapkirina pirtûkên dînî hatiye çapkirin. Yanî û li wir kapîtalîzmê çapkirinê li nav wan jî tune bû li wê wextê û paşê jî tune bû. Tamam, ji ber ku Anderson teorîkî Marksîst e û teorîkê hindekî jî eurosentrîk û etnosentrîk jî ye, em nikare baş bibêje çawa avabûna di nav Împaratoriya Osmanî de avabûna nasnameyên neteweyî ew çawa mumkîn bû. Ji ber ku kapîtalîzm zayîf bû û ne mezin bû û çapkirin jî tiştekî piçûk û gelek kêm pirtûk hatine çapkirin. Belkî teorî ji tîpeke din jî lazim e û mesela teorîke jineolojîk de careke din em dikarin hindik derbarê Michel Foucault de qisa bikin. Yanî ferq li nav teoriyên Foucault û teoriyên Marksîst ev e, Foucault derbarê zanist yanî bi fransî savoir yanî bi îngilîzî knowledge qisa dike û ne derbarê îdeolojî. Yanî mesela eger teoriyeke zimanî, teorîke aborî yan teorîke biyolojîk hebe, Foucault nebêje ku ew tenê. îdeolojiya bourgeois ye û ji bo wî ne rast e. Ew dibêjin na teoriya rast e. Teoriyên bi giştî rast in yanî bi heqîqet in û ew ne problem e. Yanî ne rexneya îdeolojî dike lê jineolojiya zanînê. Û ji bo wî ew jî dibêje û gelek tiştekê teorîkê bi nav û deng e ku zanîn yanî ne îdeolojî lê zanîn wekî zanîn zanistî di eynî wext bi desthilatê ne. Yanî bi îngilîzî ew dibêje ku yek tişt heye ku power knowledge e yanî zanîn û desthilat wek hev in. Yanî ew tu dikarî bibêjî di yek teref zanîn heye bê desthilat li terefekî din desthilat û alakatên wê bi zanîn tune in. Yanî ew du parçeyên yek tişt in. Yanî mesela pirtûk du teref hene, yek teref zanist e û terefa din desthilat e. Em dikarin wiha jî mesela bibêjin. Û Foucault jî bi nav û deng e ji ber ku gelek tîpên desthilat rexne dike û teoriya tîpên desthilat dike. Û taban di teoriya siyasî em gelek derbarê desthilata hakîmiyet dizanin, yanî bi îngilîzî sovereignty yan bi tirkî egemenlik, bi erebî taban jî hekimiye ye. Lê bi kurdî ez nizanim eger kelemekî nû belkî ji bo sovereignty hebe, lê tişt nebe. Yanî sovereignty yanî hakimiyet ev desthilat ye ku bi taybetî bi kanûn kar dike. Yanî eger mesela destûr hebe yanî anayasa bi tirkî ew ji bi gelek kanûnên e û ji bo wî desthilatê hakimî yanî sovereign power ji gora kanûn kar dike. Lê Foucault dibêje ku gelek tîpên desthilatên din jî hene. Mesela li hemû zanînên modern tîpên desthilat jî hene. Mesela wî analîzeke jineolojîka zanistiya zanîna aborî jî nivîsandiye di sala 1979 ew wan derbarê wê tişt yanî derbarê aboriya neoliberal jî qisa kiriye û ew dibêje ku ew teoriya bourgeois a neoliberal ne tenê îdeolojiya bourgeoisî ya Ewropî ye, na ew zanîna rastî ye. Hişyarek heye yan tiştekî din heye? Serwerî a tamam gelek spas. Saleh de hevalê me Saleh Demîr tîne bîra te ku dibêje Kurdî de ji bo souverainty ji bo pouvoir ji bo power em dibêjin desthilatdarî ji bo souverainty em dibêjin serwerî. Serwerî. Baş e ji bo slide ez dikarim ev jî binivîsim. Gelek spas. Yanî em dizanin ku teoriya neoklasîk a aborî yanî teoriyên çawa çend kes dibêjin neoliberal ji gora rexneyên Marksîst îdeolojiya bourgeois a îro ye. Lê em jî dikarin bibêjin wekî Foucault bi çavdanekê jineolojîk ku di nav teoriyên aborî heqîqet yanî rastî tê de heye û ew rastiya teoriyên ekonomîk aborî ew bi taybetî derbarê azadî yanî pazarkirina azadî û azadiya siyasî jî qisa dikin. Yanî teorî gelekî balkêş e lê belkî hûn çêtir dizanin pirtûka Foucault derbarê yanî çawa bêjin hepîsxane yanî discipline and punish bi îngilîzî bi fransî surveiller et punir û di kitabên din ên wî jî derbara dîroka cinsiyetê de ew dinivîse ku zanistên miroviyên modern wekî tib, wekî biyolojî, wekî psîkiyatrî jî ew dibêje ku ew zanînên modernên mirovî bi îktîdar û bi. Bi destî latî modern in û bi navdarî wî gotiye ku mesela di zanîna modern a tibî dîsîplîn tê de heye. Yanî dîsîplîn destî latekê ye ku ji bo yek kes lazim e û ferkeke normal û abnormal dike. Mesela di nav tibê de doktor kar bibêje ev mirov baş e, bi sax e û ev mirov nexweş e û ferka saxî û nexweşî ferkeke normatîf e û Foucault dibêje ku ew ferkeke nav normal e, yanî mirov miroveke bi sax normal e û miroveke nesax û miroveke nexweş ne normal yanî patolojîk e. Wekî min cara din jî gotiye, mesela di nav sedsala nozdehan de jî ferka heteroseksuel homoseksuel wekî ferka di nav normal û abnormal hatiye dîtin, wekî ferkeke di nav saxî û nexweşî hatiye dîtin. Û di kitêba kitêbeke din jî derbarê ne tenê derbarê dîsîplîn lê derbarê biyoîktîdar jî nivîsandiye. Yanî biyoîktîdar bi kurdî em dikarin bibêjin destîlata jiyanê. Ji ber ku zanîna tibî bi taybetî derbarê saxî hemû civakê dinivîsin û qise dikin. Mesela îro di wextên korona de em dizanin ku bi zanîna tibî ji bo hemû gelên Holendî û Fransî filan ew zanîn muhîm e. Û Foucault nabêje ku ew zanîn îdeolojî ye ew ne rast e, ew nabêje ku mesela zanîna tibî derbarê Covid yan AIDS yan nexweşiyeke din ne rast e. Na, ne ev e. Ew dibêje ku di nav zanînê de îktîdar jî heye. Û teban em hemû dizanin ku îro jî wiha ye. Mesela bi nexweşiya Covid îro çend doktor dibêjin em dikarin ew vê mirovê baş bikin. Çend mirov dimirin ji ber ku doktor dibêjin a em nikarin ti tişt bikin divê ew bimirin. Yanî di nav nexweşxaneyê de em dikarin bêjin ku li wir jî îktîdar heye û îktîdareke derbarê jiyan û mirinê heye. Ji bo wî Foucault dibêje ku di nav zanîna tibî biyoîktîdar tê de jî heye. Yanî teoriyeke gelekî xweş û balkêş e lê îro em ne derbarê wê teorî qise dikin. Lê divê em bipirsin eger di zanîna zimên de jî îktîdarek hebe yan na. Yanî bi nêrîneke jineolojîk divê em bipirsin eger zanîna zimên wekî îktîdar, wekî destîlatek çi ye, em dikarin wekî power knowledge, wekî zanîn û îktîdar jî analîze bikin. Û ji bo wî divê em bipirsin eger belkî tîpekê destîlatê yanî tîpekê îktîdar jî hebe ku bi taybetî derbarê zimanî de ye. Û heta îro mixabin di nav nivîsandinên Foucault ev teorî tune, lê em dikarin wekî Foucault bi nêrîneke jineolojîk jî binêrin û bipirsin di nav teoriyên zimanî de îktîdar jî tê de heye û eger hebe kîjan tîpê îktîdar e. Baş e, em dikarin bibînin. Em dikarin bibêjin ku bi taybetî di zanîna zimanê avabûna nasnameyên netewiyê ê modern tê de jî hene. Yanî di nav fîlolojî û di nav zanîna zimanî de modern de em dikarin bibînin ku di eynî wext nasnameyên netewiyê ê modern jî ava bûne û alakatê li nav wan jî hene. Yanî alakatên di nav fîlolojiyên modern û zimanên gotar Belkî hûn dizanin ku mesela di sala 1820 teqrîben Birayên Grimm ne tenê folklora Almanî nivîsandine lê li eynî wext wan jî rêzimanê yekemînê zimanê Elmanî jî nivîsandiye. Yanî eynî wext folklor yanî kevneşopî û wêjeyî folklorî nivîsandine. Û di eyn wext rêzmanî Almanî. Yanî ew neteweyî, nasnameyê neteweyî ya modern a Almanî wekî tiştekî romantîk di sedsala nozdehan, di eyn wext zanîna zimanê tê de jî heye. Û teorîkî din derbarê wê tiştên jî heye ku ji fîlolojikê Amerîkanî bi navê Sheldon Pollock hatiye nivîsandin. Wî nivîsandiye ku di Ewropa de û di Hîndistanê de du cihê mezin ên kozmopolît hebûn. Di Ewropa ji sala 0 heta sala 1000 re teban zimanê latînî zimanê nivîsandî bû û di sedsala dehan û yazdehan mesela zimanê fransî, zimanê îtalyanî, zimanê katalanî hêdî hêdî ji ava bûne wekî zimanên nivîsandî û wekî zimanên edebî. Û di eyn wext tiştekî gelekî balkêş heye di Hîndistanê de. Di Hîndistanê de di eyn wext jî nizîkê sala 0 de zimanê Sanskrît wekî zimanê zanist û wekî zimanê edebî û wekî zimanê nivîsandî ava bûye û ew heta nizîkê sala 1000 de dom kiriye. Û di Hîndistanê de jî nizîkê sala 1000 de zimanê wekî Tamîl, Telugu, Kanada û din yanî zimanê gotarî jî ava bûne û bûn zimanên nivîsandî û edebî û zanistî. Pollock dibêje ku Ewropa û di Hîndistanê de ji bo 1000 sal nîzameke kozmopolît hebû. Ji ber ku latînî ne nasnameyeke neteweyî bû, lê em dikarin bibêjin ku nasnameyeke kozmopolît bû. Yanî hemû dikarîbû latîn bibe, latînî bibe eger bi zimanê latînî binivîse. Û di nîzamê kozmopolîta Sanskrît jî wiha bû. Yanî hemû dikarîbû hînbûna zimanê Sanskrît yan latînî bike û bi vê zimanê binivîse û wiha wî bû parçe vê nîzamê kozmopolît. Yanî latînî û Sanskrît bûn zimanên resmî û nivîsandî û ji bo wî jî em dikarin bibêjin ku zimanên desthilatî jî dibûn. Lê li wir ferqek gelekî balkêş di nav latînî û Sanskrît heye. Ji ber ku em hemû dizanin ku zimanê latînî zimanê împeratoriya Romanî bû. Û em gelek derbarê dîroka Romanî dizanin û împeratorên wekî Augustus, Tiberius, Nero filan yanî gelek navdar e. Lê di Hîndistanê de ne wiha bû. Di Hîndistanê de di wextê klasîk û di wextê Sanskrîtê klasîk ne împeratoriyek hebû wekî împeratoriya Romanî, yanî zimanê Sanskrît bê desthilatî serwerî, bê desthilatî sovereign a împeratoriya Hîndistanê hatiye nivîsandin. Yanî Pollock dibêje ku ji bo zimanên kozmopolît carna împeratoriya lazim e, lê carna jî ne lazim e wekî di Hîndistanê de. Lê eger bê desthilata serwerî jî be, em jî dikarin bibêjin ku ew avabûna zimanê latînî û Sanskrît wekî desthilateke zimanî ye. Û ji bo wê ez bawer dikim ku ji bo teoriyên ziman û desthilat ew tiştên gelekî balkêş in. Wekî me gotiye, nizîkê sala 1000 de di vê nîzamê kozmopolîtê latînî û Sanskrîtî jî di her du cî prosesûya avakirina zimanên gotarî wekî Fransî, Îtalyanî û Katalanî li Ewropa de û zimanên wekî Tamîl, Telugu û Kanada di Hîndistanê de jî hebû. Û Pollock dibêje ku ew prosesûya vernacularization e. Yanî avakirina zimanê gotarî, yanî konuşulan dîlî yükseleme. Yanî ew vernacularization tiştê gelekî balkêş e. Ji ber ku em dikarin bibêjin ku eger zimanên desthilatî wekî latînî û sanskrît hebe, em dikarin bibêjin ku vernacularization yanî avabûna avakirina zimanê gotarî wekî prosesî ku wekî berxwedan e û wekî azadkirina ye. Û ew ji nêrîna jineolojîk çend pirsyarên û tîpên û mefhûmên ji bo zanîna zimanî ne. Baş e, rewşa di Împeratoriya Osmanî de çi bû? Belkî hûn jî dizanin ku di wextê klasîk de yanî heta sedsala hevdehan hejdehan di hikûmeta Osmanî sê zimanên resmî hebû. Ne tenê yek ziman wekî latînî yan sanskrît, dê zimanê Tirkiyê Osmanî ji bo hikûmet hatiye nivîsandin, zimanê Erebî zimanê zanistên dînî bû yanî ji bo fiqh û wek ji bo usûla fiqh, ji bo serf û nahw filan yanî hemû zanistên klasîk ên Erebî teban bi zimanê Erebî hatin nivîsandin û dersên jî bi zimanên Erebî bû. Û teban zimanekî sisêyan jî hebûn zimanê Farsî û cara bê me jî qise kiriye, careke din me qise kiriye. Farsî wekî zimanê wêjeyî ê kosmopolît hatiye dîtin. Yanî gelek kes xelkê Arnavut, xelkê Bosnî, xelkê Tirk, xelkê Kurd, xelkên Urdu di Hindistanê de filan hemû bi zimanê Farsî helbest nivîsandine. Teban ew rewşa Misilmanên Împeratoriya Osmanî bû, lê ji bo xelkên gelên Mesîhên Osmanî jî wiha bû. Yanî bi taybetî ji bo Mesîhiyên Ortodoks teban zimanê Yûnaniya klasîk yanî em dibêjin Koyne, Yûnaniya Koyne, ji bo Suryanî zimanê wekî Sûrî yanî Arameyî hebû, ji bo Ermeniyên di Împeratoriya Osmanî de zimanê Ermenî ya klasîk yanî Grabar hebû û ew zimanekî ji sedsala pencan de bû û heta îro yanî ne îro lê gelek wext hatiye nivîsandin û hêdî hêdî ji zimanên û ji lehçeyê gotarî dûrtir û dûrtir û dûrtir bûye. Û li nav gelên Slavî jî wiha bû, li wir jî zimanê Slaviya kevna kînîse yanî bi Îngilîzî dibêjin Old Church Slavonic yan Old Church Slavic hebû û ew ziman ji sedsala nehan de bû û hêdî hêdî lehçeyên gotarî wekî îro em dibêjin Sirp û Bulgar filan hêdî hêdî ava bûnin ji wê zimanê nivîsandî. Tiştekî din jî heye û ew jî tiştekî gelekî balkêş e û min hêj di ber wê tiştî qise kiriye. Li nav Yahûdên Împeratoriya Osmanî heta sedsala hevdehan nêzîk zimanê lîsana pîroz hebû. Yanî bi Yahûdî yanî bi Îbrayî em dibêjin Lashon Hakodeş yanî lîsana pîroz, mukades lîsana. Yanî ew ne zimanekî wekî zimanê îro ye, zimanekî hindik wekî zimanê Osmanî bû, hindik Îbranî bû û hindik Sîriya klasîk jî tê de hebû. Yanî wekî di nav Osmaniyê de klasîk de hindik Tirkî heye, hindik Erebî û hindik Farsî tê de jî hene. Û di eynî wext tiştekî gelekî balkêş e ku di paşê sala 1500 teban zimanê Îspanî jî ava bûye wekî zimanê nivîsandî. Wekî min got sedsala şêzdehan di Împeratoriya Osmanî de hêdî hêdî kitêbên Yahûdî bi zimanên lîsana pîroz û bi zimanê Îspaniya Îbranî hatine çapkirin. Lê di hemû Împeratoriya Osmanî de di sedsalên hevdehan û hejdehan de hêdî hêdî li wir jî ev prosesuya vernacularization jî hebû. Yanî di sedsalên hevdehan û hejdehan de avabûna zimanên gotarî ên di Împeratoriya Osmanî de jî hebûn. Mesela em dikarin bibînin ku li nav gelên Mesîhî di Împeratoriya Osmanî de Yûnanî û Ermeniya modern hêdî hêdî ava bûne. Yanî îro em derbarê Yûnanî wekî zimanê Kastarevuza yanî zimanê pakijkirî dinivîsin yan derbarê lehçeya çi bû Kastarevuza û Dîmotîkî bi Yûnanî ye yanî zimanê gelî. Û di nav Ermenî de zimanekî modern yanî Ermeniya Rojhilatî û Ermeniya Rojavayî hebû û heye û ew ne wekî zimanê grabar ne wekî zimanê klasîk e. Û teban di nav gelên Slav de zimanê wekî Sirbî û Bulgarî jî ava bûne ji sedsala hevdehan hejdehan de. Û teban gelên Mesîhên din mesela Romanyayî û Arameya modern û Albanî jî hêdî hêdî jî ava bûne. Û li nav Yahûdên Osmanî zimanê Ladîno ku ne zimanê lîsana pîroz û ne zimanê Îspanî Îbranî ye lê Îspaniya cihûyiya gotarî ye. Yanî gelek ji nizîk ji zimanê gotarî ya Îspanî ye ne wekî zimanê kevnî Îbranî Îspanî. Û teban wekî hûn jî dizanin zimanê Latîno heta îro di Tirkiye de û di Îsraîlê de jî tê qisekirin. Lê ji bo me balkêştir e ku li nav Misilmanên yanî gelên Misilmanên di nav Împeratoriya Osmanî de li nav wan jî ev vernacularization jî hebû. Yanî di sedsala hejdehan zimanê Tirkî ya gotarî hêdî hêdî jî ava bûye û hêdî hêdî zimanê Osmanî ku zimanê tevlihev e ji Tirkî, Erebî û Farsî hêdî hêdî zayîftir bûye û ew prosesoya pakijkirina zimanê Tirkî ji parçên Erebî û Farsî heta teban heta sedsala bîstan hat de dom kiriye. Di eynî wext bi taybetî di sedsala nozdehan de jî Erebiya modern jî ava bûye, ew Erebiya Fusha ye. Û teban li nav Arnavût zimanê Albaniya modern jî ava bûye û wekî me car din jî gotiye zimanê Kurdiya nivîsandî jî di sedsala hevdehan û hejdehan jî ava bûye. Û ew îro ji bo me bikêştirîn e. Di nav Kurdan de jî wekî parçe vê prosesuya giştî ya Împeratoriya Osmanî di nav Kurdan de jî ew vernacularization de hebû. Û ew çawa bûye? Em hemû derbarê pirtûkên Ehmedê Xanî dizanin û em jî hemû dizanin ku Xanî nivîsandiye çima ew pirtûka Mem û Zîn bi Kurdî hatiye nivîsandin, de xelk me bêjin ku Ekrad bê mearifet in, bê esil û binyad. Yanî ew bi giştî û bi vekirî dibêje Kurd divê bi zanîn bibin. Li wir pirşereke din heye. Ramazan di rê de bû. Temam. Tişt nebe. Baş e. Ez bawerim ku Seydo jî recording dike yanî em dikarin careke din jî bixwînin yan guhdarî bikin eger hûn bixwazin. Baş e. Weke me gotiye Ehmedê Xanî dibêje ku divê em helbest bi zimanê kurdî binivîsin û divê ev helbest ne tenê helbesta gelerî be lê helbesta zanistî be. Ji bo wî ew dibêje ku ew helbesta mesnewî, ew helbesta Mem û Zîn tiştekî nû ye, tiştekî bid'et e. Lê nizîkê di eynî wext de belkî di sedsala hevdehan belkî di sala hejdehan em baş nizanin, di nizîkê di eynî wext di medresên Kurdistanê de kîtebekî din jî hebû û ew ev kîteba Elî Termaxî ye. Ew kîtebe kîtebekî bi navê Tesrîfa Kurmancî ye û hindik. Ne wekî kitêbên pirtûkên Ehmedê Xanî ye, ji ber ku wekî hûn jî dizanin pirtûkên Xanî hemû helbest in. Û çend pirtûkên din ji wê wextê yanî pirtûkên derbarê mesela Nûbihara Piçûkan ev ferhengeke erebî kurdî ye û kitêba çawa navê ji bîr kiriye bibore Eqîdet Eqîda Eqîdetnameya Kurdî ew jî Eqîdeya Îmanî a Xanî ew jî bi helbest hatiye nivîsandin û çend bibore pirsyareke din jî heye belê Eqîda Îmanê ev e û çend kitêbên din ê bi kurdî hemû bi helbest bûn. Lê ez bawer im ku di sedsala hejdehan de carê yekem pirtûkeke bi pexşan jî hatiye nivîsandin. Û ez bawer im ku ew tiştekî gelekî balkêş e yanî cara yekem e ku pexşan bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin. Xanî qet wekî em dizanin qet bi pexşan nenivîsandiye. Û ew pirtûk wekî hûn jî ji destê çap bibînin pexşan e ne wekî helbest e û ew kitêbeke derbarê ziman û rêzimanê ye. Û wiha em dikarin bibêjin ku di sedsala hejdehan de ev vernakularizasyona zimanê kurdî jî ava bûye, kurdî ne tenê zimanê nivîsandiya wêjeyî bû lê li eynî wext jî zimanê zanistî bû. Û ev kitêba rêzimanê ya kurdî ya Teremaxî ji bo wî jî girîng e ku carê yekem ew dibêje Kurdiya korekt, kurdiya rast çawa divê em binivîsin? Yanî rêzimanê kurdî çi ye, kurdiya rast, kurdiya nerast çi ne? Ji bo wî ji bo standardkirina zimanê kurdî ya ew gelekî gelekî balkêş e. Yanî carê yekem û ew di pêşgotina pirtûka xwe gelek wiha dibêje ku lazim e ku zanista tesrîf yanî zanista rêzmanî ji bo hemû gel gelekî balkêş e. Ew dibêje ku ji bo teyfa ekradan re jî lazim e ku bi zimanê kurmancî ew ji ilmê serfê bizanin. Yanî ew dibêje ku ilmê serf yanî serf em dikarin bibêjin ku wekî morfolojiya zimanê erebî ye lê ji bo zimanê kurdî jî lazim e. Û divê em bizanin ku di vê wextê de kes negotiye ku di nav zimanê kurdî de rêzimaneke tê de jî heye. Yanî ew tiştekî gelekî gelekî balkêş e ku heta sedsala hevdehan tenê ji bo zimanê erebî rêziman hatine nivîsandin. Ji bo zimanê osmanî hîç rêziman tune bû. Ji bo zimanê farsî jî hîç rêziman jî tune bû. Û çawa kes mesela zimanê farsî ya klasîk xwendiye û hîn bûn, wan pirtûka Saadî yanî pirtûka bi navê Gulistan xwendiye û ew farsiya gelekî paqij û gelekî xweş e û ne gelekî zehmet e, yanî dikarî wiha bixwînî û hêdî hêdî mamoste yanî dibêje ew manayê vê kelimê ev e ev e filan. Yanî ji bo hînbûna zimanê farsî hînbûna serf yanî hînbûna morfolojî û hînbûna sîntaks bi erebî hînbûna nexwê jî ne lazim bû. Ji bo wî gelek kes heta sedsala hevdehan hejdehan ne bawer kiriye ku di nav zimanên wekî farsî, kurdî, tirkî filan rêzimanek tê de jî hebû û ew fikrekî tam nû ye. Û bi rastî em dikarin bibêjin ku fikrekî ba bibêjim şoreşgerî ye. Elî Teremaxî carê yekem dibêje ku ji bo kurdan jî ilmê serfê lazim e da ku em dikarin bibêjin ev kurdiya rast e û ev kurdiya ne rast e. Yanî ji bo standardkirina zimên ev ilmê serfê gelekî balkêş e. Û Teremax jî dibêje ku mesela ilmê serfê wekî. Mizêneke bo kelamê rast e. Yanî ji bo gotina rast ev zanist lazim e. Û teban ew pirtûka Teremaxî ne tenê bû. Wekî em dizanin pirtûkên Xanî bi taybetî jî di medresên Kurdistanê je medresên Kurdistanê de jî hatine xwendin. Yanî Nûbihara Piçûkan em dikarin bibêjin ku ji bo xwendekarên biçûk ew ferhengekê erebî û kurdî ye û ekîdiya îmanê ji bo hînbûna ekîdiya îslamî jî lazim e. Lê çend kitêbên din jî hene û ew kitêb jî kitêbên bi pêşan in wekî kitêba Teremaxî. Mesela ev kitêb heye ew jî di Swêd de hatiye çapkirin, Mela Yûnûsê Xalkatînî, Terkîb û Zurûf, ew jî kitêbeke rêzmanî ye lê bêtir nêzîktir ji wekî sîntaks e. Û em dizanin ku ew kitêb jî di sedsala hejdehan de hatiye nivîsandin ji ber ku Mela Yûnus Xalkatînî ez bawer im ku di sala 1718 filan miriye. Yanî di sedsala hejdehan de jî ew avabûna zimanê kurdî wekî zimanê wêjeyî bi taybetî di nav helbestên Ehmedê Xanî de û li eynî wext zimanê zanistî jî ava bûye. Û ji bo wî kitêbên Yûnis Xalkatînî û bi taybetî jî kitêba pirtûka Elî Teremaxî gelekî balkêş e. Baş e. Teremaxî çi dinivîse? Em dikarin bibêjin ku nivîsandinên Teremaxî derbarê kevneşopiya zanistiya kurdî ya klasîk e. Yanî bi kitêbên Teremaxî, Xalkatînî û din bi rastî kevneşopiyeke yanî şahristaniyeke klasîka kurdî jî heye. Ew çawa ye? Wekî min gotiye serf û tesrîf wekî morfolojî ye yanî parçeke rêzmanî ye erebî bû û teban di wextê klasîk di wextê klasîk de hemû bi zimanê erebî xwendiye ji ber ku zimanê koranî ye, zimanê dînî ye û ji bo wî zanîna zimanê erebî û zanîna rêzmanê erebî jî lazim bû da ku xwendekar û feqîr dikarîbin dikaribin zimanê erebî fam bikin. Lê wekî min gotiye mefhûma rêzmanên zimanê gotarî hîç tune bû. Yanî ti kes bawer nekiriye ku di nav zimanê farsî de rêzmanek yanî serf û nehw û gramer tê de jî hebe. Wekî min gotiye ji bo hînbûna farsî Gulistanê Seadî hatiye xwendine û ji bo hînbûna zimanê Osmanî hîç kitêbê zimanî û rêzmanî jî tune bû. Û di kitêba Elî Teremaxî de tiştekî belkî gelekî balkêş heye, ew kitêbeke bi du perçe ye. Û di perçeya yekemîn rêzmanê erebî tê nivîsandin û di perçeya din rêzmanê farsî û kurdî tê nivîsandin. Yanî ew jî carî yekem e ku zimanê farsî rêzmanê wî hatiye nivîsandin e. Yanî ez bi zimanê farsî jî min gelek lê geriya lê min heta îro rêzmanê farsî bi rastî nedîtiye. Tenê yek pirtûkeke osmanî ji sedsala hevdehan ku bi taybetî di Bosniya de hatiye nivîsandin lê ew tenê yek pirtûkeke û ne gelek bi nav û dar bû, bi nav û deng bû. Yanî bi giştî em dikarin bibêjin ku bi pirtûka Teremaxî şoreşeke roşinbîrî, şoreşeke zanistî ava bûye, ji ber ku carê yekem ne tenê zimanê kurdî lê zimanê farsî jî bi rêzman jî hatiye nivîsandin. Û ew balkêş e ku ji bo nivîsandinê vê rêzmanê kurdî û farsî teban Teremaxî bi rêşik yanî mefhûm û kategoriyên rêzmanê û serfê erebî nivîsandiye. Teban ew lazim e ji ber ku wî jî serfê erebî xwendibû û ji bo wî em dikarin bibêjin ku vernakulasyona zimanên. gelên Mislimanên di Împaratoriya Osmanî de bi alîkariya kategoriyên rêzimanê erebî jê ava bûye. Yanî wekî min gotiye di sedsala hevdehan û hejdehan de jî ev vernakularizasyona Osmanî ava bûye berê nasnameyên neteweyî ên modern ên Ewropî, berê hemû bandora Ewropî yan împeryalîst di nav Împeratoriya Osmanî de ev dînamîk, ev prosesus hebû. Yanî berê kolonyalîzmê û berê bi taybetî berê zanistiyên oryantalîst jî ava bûye. Yanî bi rastî em dikarin bibêjin ku ne Alessandro Garzoni lê Elî Termaxî bavê kurdolojî ye. Yanî di nav kurdan de, di nav gelên Împeratoriya Osmanî de ev avabûna zimanê gotarî wekî zimanê nivîsandî, wekî zimanê wêjeyî û wekî zimanê zanistî jî ava bûye. Lê tiştekî din jî heye û hêdî hêdî ez tewaw bûm. Yanî ew pirtûka Teremaxî heta sala 2018 di nav Împeratoriya Osmanî û di nav Tirkiye de û di nav Bakurê de jî nehatiye çapkirin. Wekî min got carê yekem ku hatiye çapkirin sala 1971 bû. Ji destê Merov Xaznedar li wir wêneyek heye di sala 2009 2010 hatiye kirin. Mixabin taban Doktor Merov niha miriye. Li wî ya carê yekem ji pirtûkxaneyeke zanîngehê Leningrad yan Petersburg li wir destnivîseke Elî Teremaxê hebû û wî di sala 1971 ew pirtûk çap kiriye di Bexda re. Di sala 1997 Kak Zeynelabidîn Zinar di Swêdê de ew pirtûka xeznedar bi tîpên latînî wergirandiye yanî transkrîpsiyoneke çêkiriye û heta hezara 2008 de tenê ew pirtûk bi ziman bi tîpên latînî hebû. Û di sala 2008 de Miqdad Newayî di çapxana Weşanxaneyê Nûbihar de çapekê din ava kiriye. Lê tiştekî gelekî balkêş heye gava ku ez cara yekem di Bakurê de bûm û min pirs kiribûm yanî ev pirtûka Elî Teremaxî hûn wê nas dikin? Û hemû xwendekarên kevn ên medreseyên Bakurê hemû wê pirtûk nas kiriye. Lê ew pirtûk qet nehatibû çapkirin. Yanî bi rastî em îro dizanin ku ev pirtûk heta sedsala bîstan de wekî destnivîs hatiye xwendin, hatiye nivîsandin û hatiye kopîkirin. Yanî ji bo avabûna nasnameyên neteweyî ya Kurdan di nav medreseyên Kurdistanî de kapîtalîzmê çapkirinê ne lazim bû. Ew ne di civakeke kapîtalîst ava bûye û ew jî ne bi alîkariya teknolojiya çapkirinê ava bûye. Ji gora min zanistên ziman ji bo vê vernakularizasyonê gelekî balkêştir bûn ji teknolojiya çapkirinê û ji produksiyona kapîtalîst. Û wiha nikarim bêjim ku avabûna nasnameyên neteweyî modern bi alîkariya zanist hatiye avakirin û ne her wext bi alîkariya kapîtalîzm yan bi teknolojiya çapkirinê. Ji bo wî em dikarin bibêjin ku ev destnivîsa Elî Teremaxî ku heta îro gelek kêm kes nas kiriye, ji bo xwendina medrese û ji bo avakirina zimannasiya û ji bo standardkirina zimanê kurdî jî kitêbekî gelekî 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 muhîm e. Û bi giştî jî em dikarin bibêjin ku berê sedsala bîstan de, berê ku ew hatine mesela berê ku medreseyên Kurdistanê hatine qedexekirin ji hikûmeta Kemalîst, heta sedsala bîstan de medreseyên Bakurê ji bo ev. Avabûna nasnameyê netewî ya kurdî û ji bo standardkirina zimanê kurdî jî gelek muhîm bûn. Wiha em dikarin belkî bibêjin ku neteweperwerî bi alîkariya xwendina dînî a di nav medresên Kurdistanê de jî ava bûye û hişyarekî vekirî ji bo wextê bê jî ye di nav zanistên zimanî de kîjan tîpên destîlat tê de jî hene û kîjan îmkanên berxwedan û bo azadkirin tê de jî hene da ku ew prosesya vernacularization mumkîn e. Bi rastî ez nikarim bersivî bikim lê ez bawer im ku ji bo ew pirsyara giştî ev hebûna vernakularizasyona kurdî ya bi nivîskarên wekî Ehmedê Xanî û bi taybetî Elî Têremaxî jî gelekî muhîm e û wiha jî em dikarin bibêjin ku avabûna nasnameyê netewî ya kurdî parçeke dîroka dinyayî ye. Ne tenê di nav Kurdistanê jî wiha bû, di hemû dinya de jî wiha bû û ne tenê ji Ewropa hatiye bo welatên Rojhilata Nizîk, na di nav Împeratorîya Osmanî de ev dînamîk tê de jî hebû. Gelek spas. Dest xweş Mîxel, gelek spas mala te ava. Yanî weke her car dîsa babeteke zelal û baweyekî pir bi rêk û pêk pê hevat û birêzkirin. Ji çarçoweya giştî te hat ew agahiya ku te xwest te bidî me li ser qîmetê Serfa Kurmancî û Elî Teremaxî û dîroka wê ya çapkirinê ji bo ku civata me baştir nas bike. Ji ber ku weke ku te got heta dewreke nêzîk jî me digot qey yekem xebata li ser zimanê kurdî hatiye kirin xebata Garzonî ye. Ew vokabulerya dîlelîngûya kurdî ya ku di sala 1870 de hatiye çapkirin. Na 1780 pardon hatiye çapkirin yanî hatiye nivîsandin ya esil ji ber ku niyeta wê ew e ku ji bo ew keşeyên ku dê bi dû re li Kurdistanê bi Kurdan re têkevin têkiliyê ji bo wan pirtûkeke hînkerê amade bike. Yanî armanca Garzonî ji bo ku di serê hevalên me yê ku baş pê nizane armanca wî ne ew e ku rêzimana Kurdî binivîsîne. Armanca wî ew e ku keşeyê ku ji ber ku ew li wê derê mîsyoner bû hatibû ji bo ku parastina xirîstiyanîzmê bike yanî tiştekî maqûl û normal e. Ji xwe hûn dizanin di dewra klasîk de piraniya xebatan weke ku Mîxel jî behs kir ji aliyê oldaran ve dihat kirin. Yanî keşe bûn. Ji wan digotin klerjê yanî ev kesên ku zanayên civatê ev kesana bêtir keşe bûn. Fîlozofên dewra kevn jî piraniya wan kesên oldar in. Wek Sent Augustan û filan bêvan mesela evana giş kesên oldar in. Lê Ew xebata ku wî kiriye tenê ji bo keşeyên din hatiye çêkirin ku piştî wî gava ku hatin Kurdistanê ew ê bi Kurdan re têkevin têkiliyê, hingê divê fêrî Kurdî bibin. Gramereke biçûk e, behs dike bê çawa ye, bi alfabeyeke fonetîk hatiye çêkirin ya nêzîkî îtalî hatiye çêkirin. Lê belê di dawiya wê de vokabuler jî heye yanî wek ferhengek jî heye ji bo ku mirov bikare peyvên sereke yên Kurdî bizane. Me digot qey ev yekem rêzimana kurdî ye, me hemû xebatên kurdolojiyê yên ser zimanê kurdî bi Garzonî ve dest pê dikir. Heta panc salên dawî Weşanxaneya Avestayê versiyoneke wê ya nû çap kir yanî ji ber ku ev pirtûk min xwe jî destpêka salên 2000î de li bîblîoteka yan pirtûkxaneya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê dîtibû, min ji xwe re fotokopî kiribû. Lê paşê Weşanxaneya Avestayê ji nû ve çap kir. Heta ku Serfa Kurmancî ya Elî Teremaxî nehat çapkirin jî me nizanîbû ku xebateke zimanî ji berê de hatiye kirin. Me gelekî behsa Nûbara Ehmedê Xanî jî dikir lê Nûbara Ehmedê Xanî tenê wek xebateke ferhengî ye, menzûm hatiye nivîsandin ji bo ku zimana bide ber hev lê ne xebateke zimannasî ye. Lê a Serfa Kurmancî belê behsa gramerê dike yanî Serfa Kurmancî de em dizanin ku têgehên û alavên zimannasiyê tê de heye. Ji ber wê ez spasdarê Mîxelê ku Bû alîkarê nasandina vê pirtûkê, ev çend sal e ew li ser dixebite û di berê jî di hin konferansan de min godariya vê babeta wî kiriye. Yanî ez ji we re rastiyê bêjim, ez bi riya wî ve pê hesiyam ku ew pirtûk heye. Ji ber ku berê min navê wî bihîstibû lê me nizanîbû. Bi riya wî ve pê hesiyam û axir par min dît Nûbiharê çap kir, min jî ji xwe re daxwest min gihîştibû. Nûbiharê jî versiyoneke nû yan çapa wê ya nû çêkir. Bi vî awayî êdî gihîşt qada kurdan. Yanî êdî kurdê ku bixwaze wê nas bike ne tenê ji maqale û gotar û lêkolan pê dihese, dikare biçe wê pirtûkê jî peyda bike. Îja niha. Ez ê pirsa yekem bikim heta ku hevalê me yên din pirsê xwe bikin. Mîxel ji bo çi nivîsandina rêzimanekê tu weke alaveke avakirina nasnameya neteweyî dihesibînî? Ji ber ku ez ê bi du nimûneyan heger destûra te du nimûneyan ez bidim. Her çend kesên mîna Benedict Anderson behsa girîngiya çapkirinê dikin û em bêjin behsa girîngiya yekitiya zimanî dikin dibe ku dibê ew jî behs dike yanî dîroka wê dibêje dibêje berê gelek zarave û devok hebûn hêdî hêdî ber bi yekitiyê ve hatin yanî nasyonalîzma modern dike. Lê berî Benedict Anderson tu ji min çêtir dizanî konferansek navê çi bû Ernest Renan konferansek Ernest Renan heye ew Qu'est-ce qu'une nation yanî netewe çi ye? Li ser wê sala 1882 an li Zanîngeha Sorbonê ew konferans daye, paşê weke pirtûk bi gelek zimanan hatiye çapkirin. Di wê pirtûkê de jî yanî gava ku min xwend eynî modela Benedict Anderson tê de heye. Dibêje heger hûn behsa nîjadê bikin nîjadeke saf û paqij tune ye. Heger hûn behsa zimanekî bikin zimanekî saf û paqij tune ye. Heger hûn behsa axekê bikin xwediyekî vê axê yê daîmî tune ku ti milet tev li hev bûne çûne û hatine. Hingê fikra netewebûyînê fikreke wiha ye ku mirov xwe weke di bin sîwanekê de mirov di wê derê de xwe pê ve aîdiyet dihesibîne. Îja ev e fikra ku ji bo Benedict Andersonê jî û ji bo Xrox jî, Xrox navî wî pêşî nayê bîra min, ew ê çek, min modela wî jî xwend, wî jî eynî tişt got. Tabî a Xrox li gorî Benedict Anderson piçekî pêşketîtir e û bêtir dadikeve nava kûrahiyê jî. Lê kêm zêde weke min weke modela Ernest Renan e, yanî dibêje aîdiyet. Mirov xwe aîdî wê hest dike. Belkî ez berê ermen bûm, belkî ez berê Çeçen bûm, belkî ez berê Turk bûm, belkî wek Mihemed Şêxo ez berê Mihelmî bûm ya jî Ereb bûm, lê axir min xwe Kurd nas kir û ez bûm Kurd. Piştî ku min xwe aîdî ve ya hîs kir, hingê tiştê ku min digihîne wê aîdiyetê wê nasnameyê hene. Gelo îcar a di bin vê çarçoweya ku min ji te re got de, gelo ji bo çi heger em werin ser mijara zimanî, ji bo çi avakirina rêzimanekê, yani rêziman wek alava fêrbûyîn û fêrkirin û gihandina zimanî, ji bo çi avakirina rêzimanekê ji bo nasnameya neteweyî girîng e? Gelek spas. Pirsyareke gelekî xweş e û bi rastî du dersên din lazim in ji bo pirsiyê pirsiyeke baş. Lê ez bawer im ku em dikarin bibêjin ku bi giştî nivîsandina rêzimanên zimanê gotarî Tiştekî gelekî got dîrokî û girîng e ji ber ku wekî min gotiye di nav Împeratoriya Romanî de him bi zimanê latînî nivîsandiye û bi rastî di Ewropa de jî heta sedsala hevdehan bi giştî ji bo zanist zimanê latînî hatiye nivîsandin. Wekî hûn di Parîs de jî dizanin di sedsala hevdehan zimanê Fransî wekî zimanê zanistî ava bûye lê di sedsala heşdehan di Ewropa de zimanê Elmanî, zimanê Holendî, gelek zimanên din wekî zimanên zanistî jî ava bûne. Û ez bawer im ku nivîsandina rêzimanê zimanên gotarî tiştekî tam nû ye ji ber ku heta wê wextê Hemû bawer kir ku teban ne lazim e eger tu hêj zimanekî qise bikî, çima divê te hîn bibî. Yanî îro em di mekteb hemû dixwînin, mesela di Hollanda de hemû zimanê Hollandî dixwînin, di Fransa de hemû rê zimanê Fransî dixwînin. Û ew çima ye? Ji ber ku gelên Fransî, gelên Hollandî, gelên Almanî hêj bi Fransî, Hollandî, Almanî dizanin. Lê teban li wir jî ew ferka normatîf heye. Ji gora teoriya Brian Greene ev rêzimanê Elmanî, Elmaniya pakij, ew Almaniya rast dinivîse. Û divê hemû aman dikare zimanê diya xwe bi rastî qise bike, yanî ji gora kanûnên zimanê gotarî. Û di eynî wext car yekem kanûnên zimanê gotarî hatine nivîsandin û teban di sedsala nozdehan de Ewropa bi taybetî lê hêdî hêdî di Împeratorî Osmanî de teban mekteb û medrese hêdî hêdî mezintir bûn. Yanî heta sedsala. Nozdehan di Împaratoriya Osmanî de parçeke gelekî piçûk a gelên Osmanî çûne medresê, çûne mektebê. Lê îro di Ewropa û di Tirkiye û welatên din jî wiha ye ku bi teorî û bi pratîk eger mumkîn te be hemû diçe mektebê, hemû dikare bixwîne, binivîse fîlan. Yanî teban em dizanin ku ne hemû wek wiha ye lê divê hemû biçe medresê û li wir zimanê diya xwe ê rast bixwîne û rê zimanê wî bizane. Yanî ava bûna zimanên û rêzimanên zimanên gotarî û ava bûna medresên neteweyî di eynî wext ava bûne. Ji bo wî ez bawer im ku ev zanistê zimanê ya yanî zanistê fîlolojiya fîlolojîka modern ji bo ava bûna nasnameyê neteweyî û welatparêziya modern gelekî balkêş e. Ji bo wî jî ez bawer dikim ku nav nêrîneke jineolojîk ji bo wî tiştekî xweş e. Gelek spas. Gelek spas. Ez dixwazim wek berdewamiya wê pirsê berî ku ez dorê bidim Bawer û Hesen ê ku destê xwe rakirine weke berdewamiya wê pirsê ji ber ku tu dipeyivî hat bîra min berî ku ez bîr bikim ez dixwazim wê pirsê jî bikim. Heger mirov li ser ew te gotiya Brian Grimm gotine ji bo ku pêwîst e ku ji bo neteweya Alman zarokên Alman zimanê ku li malê fêr dibin rast fêr bibin û rast zanibin, rast bipeyivin. Ê heger îroj rêzimaneke me ya kurdî hebe, em daxin rewşa kurdan. Rastnivîseke wê jî hebe ji ber ku vê van demên dawiyê û ji ber ku cejna zimanê kurdî ye jî van demên dawiyê gelek minaqeşe ser derdikevin. Lê em dibînin ku blokek din derdikeve rastnivîseke nû tîne. Yanî weke li hember erebiya feshî erebiyeke din tîne. Dibêje na em ê vê bikin standard. Tu ser vê çi difikirî? Gelo ev minaqeşeyên bi vî rengî di avakirina nasnameya neteweyî ya kurdî de muşkileyekê ava dikin ya na? Tu ser vê fikirê te heye gelo? Ha belê, yanî ew jî pirsiyareke mezin e û ez tenê kare parçe parçe birsî bikim. Lê bi rastî ji cara yekemîn ku ez çûme Bakurê ez her wext şaş mam ku yanî teban wekî em hemû dizanin yanî gelek wext zimanê kurdî bindest bûye. Lê bi taybetî di nav kurdên ku berê di nav medrese dixwendibû û di nav gelek kurdan de ev hişbûna rastnivîsandina û rêzmanê kurdî hebû. Mesela gelek em hemû dizanin ku gelek lehçeyên zimanê kurdî hene. Lê gelek kurd hêj di salên 90 de dizanî ku mesela ev konstruksiyona ergatîv di kurmancî de hebe. Mesela ez wî dibînim di wextê berê min ew dîte. Tu nebêjî ez wî dîtim lê min ew dît ka biko ez dibînim di wextê berê. Yanî min her wext pirs kiriye yanî ew çawa mumkîn e ji ber ku di nav Kurdistanê de rêzmanê modern ditinin di medresên dewlî de di mektebên dewlî zimanê kurdî qedexe ye lê çawa mumkîn e ku ewqas kurd eger di nav bajarê Vanê de bin yan di bajarê Beyazîd di Amedê û di Cezîra Botan de hemû ew konstruksiyona ergatîv nas kiriye. Çawa mumkîn e? Berê min bawer kir belkî ye ji ber ku mesela radyo Yerevan filan hebe lê ew ez bawer im ku berê jî bû û niha ez bawer im ku bi taybetî ji ber ku li nav medresên Kurdistanê Bakurê de ev hebû. Yanî ew hînbûna zimanê kurdî, hînbûna rast nivîsna zimanê kurdî û hînbûna rê zimanê kurdî tê re jî hebû. Ji bo wî ez bawer im ku medresên Bakurê ji bo avabûna standardkirina zimanê kurdî jî gelek balkêşî bûne. Û ji bo wî ez bawer im ku xwendine û lêkolînên derbarê teserîfa kurmancî û kitêba Tirkî bi zirûfa Yûnisê Xalketînî jî gelek lazim e. Gelek spas. Gelek spas Maryava. Îja niha dora Bawer e. Bawer kerem bike. Tu karî mikrofona xwe vekî. Hevalên ku dipeyivin heger kameraya xwe jî vekin ji bo ku ders xweştir be ji ber ku em li ber ekrana reş dipeyivin heger mimkin be kamerayê vekin baştir e. Mamoste êvar baş. Ser çava bi xêr be. Mamoste min serê xwe rût kiriye ji ber wekî em şefqeta serê xwe biborin. Nayê loma em xweşibûn li xweşibûnê nanerin. Em li pirsa te Pandemiya bû mamoste. Mamoste pirsa min mamoste ji xwe bersiv da rastî jî pirsa min ser wê ye ku dema klasîk de ya dema medreseye de rastî jî zimanekî standart heye. Mamosta rastî tiştekî balkêş ew ne hemî jî hûn ji min bêhtir zanin bi devoka Bahtînî ya de Botanî tev nivîsê xwe yanî beremê xwe nivîsandine û tiştekî din jî bala min kişand mamoste ez di wê rêyê ve jî çûm rastî yanî rêyê berê weke tu bêjî ew rêyê ku ji medresa diçin medresa dema feqe diçin ya ku ji Cizîrê dest pê dike mamoste heta diçe Miksê ji Miksê diçe Bazîdê mamoste niha rê dûr in. Yanî rê modern yê ku em bêjin ji bona ku maşîn tê veherin ewna ji hevdu dûr dikevin. Ama dema rê klasîk yê ku ez bêjim bi hespa ya de bi linga diçin nêzî hevdu ne mamoste. Yanî ew têkilî di navbera ve heye. Rêyek dûr ve diçe Hekkarî Colemêrgê a din jî îşte Çemê Botan Wê ve rêk heye, di finikê ve derbas dibe. Yani nêzî hev dune mamoste, yani di navbera we de gelek têkilî heye. Tabii ewna di nav milet de bi giştî belav nebûne. Min ê ev pirs ber standartkirina wê demê, yani bi rastî jî zimanekî standart heye û ew çand jî di dema melayê ez bêjim beriya niha 40-50 salî ez na qalayê niha dikim, yê ku ji wê ekolê ji wan medresayê jî Mezûn bû ya dê îcazeta xwe standin mamoste. Rastî ew ne ji hevdu fêm dikin. Yani yekî Diyarbekirî sê ez bêjim yekî ji deşta Beriyê bê ya de ji Botan bê. Çunkî tev ew berhem xwandine, ji wênekê sûd wergirtine. Dema meriv difikirê divê dema modern de mamoste kêlîka dî te behsê kir ew Ew minaqeşeyê ku têne kirin beriya na em nake hatine helkirin mamoste rastî jî di navbera xwe de. Xwezî ema ez çawa difikirim çawa di navbera wexta Komara Cumhuriyet ya Tirkî jî hatiye avakirin ew qutbûn çêbûyî. Mixabin navbera medresa û ez bêjim Kurdiya me modern ya de caro çawa ez bêjim ew qutbûn jî piçekî çêbûye. Înşallah bibin yek mamosta ez dibêjim ew ji hêla standartkirina zimên ve tê pirsgirêkê me çêne. Ew mamosta ez weka min weka malûmat da biborin. Mamoste ji ber ku bersiva pirsan bida ji ber yekê min ji weka xwest ez fikrê xwe bêjim mamosta. Ez we spas dikim. Dixwazim yani ser van gotinên te ez pirsekê jî ji Mîxel bikim ez van gotinên te bi pirsekê ve girê bidim. Mîxel gelek kes dibêjin qey Xwendina medreseyan yanî agahiyek wiha wek idée reçue heye, tu zanî bi fransî wiha dibêjin, agahiyek heye dibêjin qey xwendina medreseyê li ser ilmê kurdîtiyê bû. Yanî di nava civakê de wiha belav bûye. Lê ez dibêjim qey hevalên me tev li hev dikin ji ber ku di destê me de çavkanî hene, hemû pirtûkên dersê yên ku di medreseyan de dihatin xwendin lîsteya wê cem me heye. Yanî Zeynel Abidîn Zinar wan jî nivîsandiye, xwendina medresê pirtûkek nivîsandin cem min heye, min ew xwendiye. Di wir de em tiştekî li ser ziman û edebiyata kurdî nabînin. Weke ders ziman û edebiyata kurdî tune bû. Lê kurdî tê de dihat bikaranîn ji bo ku ilmên îslamê, fiqih û kelam û tefsîr pê bû. Ev pirtûka Elî Teremaxî jî ji xwe wê pêşniyar dike ji bo xwendina kurdî ya ku ev ilim bên wiha. Em şaş in ya na tu karî vê meselê serê me de zelal bikî? Belê ew ew rast e gelek spas bo wê pirsyarên wan. Yanî berê pênc sal nizîk ez min meqalek derbarê termexê nivîsandiye û li wir jî min bi alîkariya pirtûka Zinar û çend pirtûkên din yanî çend lîsteyên rêzê rêza medreseyên Kurdistanê Bakur de jê hebûn. Li wir tiştekî gelekî bi kêş heye û kak Bawer jî wiha gotiye, yanî hêj di sedsala hevdehan gelek alakatên li nav medreseyên Bakurê de jî ava bûne. Yanî mesela eger em di pirtûka Evliya Çelebî de dixwînin, yanî wî ew çend meh di bajarê Amedê maye, wî jî di di bajarê ya Amediye de jî maye, yanî di di Badînanê de û wî gotiye ku di nav Kurdistanê de gelek medrese hene lê di wê medresên tenê bi erebî û farsê tê xwendin. Û wî jî çend car helbestên kurdî jî nivîsandiye lê got ku di nav medrese tenê bi erebî û farsî hebû lê tenê 50 salê serpaşî hêdî hêdî. Hînbûna zimanê kurdî di nav medreseyên Bakur de hate destpêkiriye. Û li wir gelek tişt tiştekî gelekî balkêş heye ku nizîkê de hemû Bakurê de yanî ew pirtûka Zinar derbarê ez nizanim li ku dirê bû kesek di Cezîrê Botan kesek di Emerê kesek di ez bawer im Beyazîd û teban Mela Mehmûdê Bayezîdî jî wiha nivîsandiye. Yanî rêza medresê rêza medresên Bakurê hemû wek hev in. Yanî hemû bi hînbûna erebî bi alîkariya Nûbihara Piçûkana Ehmedê Xelîl dest pê kiriye. Kîteba Ekîdiyê Êmanê jî ji hemû hatiye xwendin û wekî min gotiye Kitêba Teremaxî jî. Yanî alîkatên gelekî mezin li nav medreseyên gundiyên Bakurê hebû. Li wir tiştekî gelekî balkêş heye ku ferkeke li nav medreseyên Bakurî ên gundî û bajarî hene. Ez bawer im, lê bi rastî min gelek lêkolîn nekiriye, ez bawer im ku di nav Medreseyên bajarên mezin wekî Amerî de kêmtir bi kurdî hatiye xwendin û bêtir bi erebî û farsî. Lê li bi taybetî di medreseyên gundî zimanê kurdî wekî zimanê hînbûna jî hatiye xwendin. Lê tiştekî din jî heye û ew firkek gelekî balkêş e û belkî kesek ji we jî dizane. Ez bawer im ku di başûrê de Ev vernakularizasyon tune bû. Yanî ev vernakularizasyon bi taybetî ji bo lehçeya kurmancî ye. Ji bo soranî ev tune bû. Bo soranî dîrokekî din heye, ez bawer im lê belkî ez nerast im, belkî bo soranî tenê sedsala nozdehan de hêdî hêdî ji zimanê ji lehçeya hewramî hêdî hêdî lehçeya soranî ava bûye wekî zimanê helbestî lê ne wekî zimanê hînbûna di nav medreseyên Başûrê de. Ji xwe weke agahî Mîxel divê mirov lê zêde bike, ez bîra te bixim ji 250 salî bi şûn ve tu berhemên nivîskî bi soranî tune ne, bi zaraveyê soranî tune ne. Yani hemû soraniya ku em bi awayê klasîk zanin ya Nalî û Hecî Qadirê Koyî ye. Yani ji wê derê ava bûye. Ji ber wê dibêjin pêşîn yekem nivîskarên pêşîn yê zaraveyê soranî ne. Îja madem berî 250 salan soranî weke belge di destê me de tune ye, hingê mirov dikare bibêje ku şiklekî çêbûye lê çawa çêbûye em nizanin ji ber ku li başûr jî min dît hindek kesên ku ew hinek nivîskarên hewreman hene, hewramî hene li başûr dijîn, wan bi xwe jî mesela me bi wan re sohbet kir, ew jî dibêjin me tiştekî bi soranî berî niha bi 250 salan nedîtiye. Hemû berhemên heyî yê dewra babayiyan e, piştî Nalî ye û Hecî Qadirê Koyî yanî li vê dewrê de tê. Nivîskarên Kurd yên ku dewra Osmanî de jî dawiya sedsala Osmanî de gava Kurdî dinivîsand jî pir kêm bi soranî dinivîsand. Yani pir kêm bû. Tesîra Hecî Qadirê Koyî li ser e bû lê wekî din pir pir kêm bû. Ne rast e ev jî. Belê. Yanî li wir jî tiştekî din heye lê wekî wekî te jî gotiye yanî tenê sedsala nozdehan de dest pê kiriye. Yanî hinek berê du pirtûkên din jî hene ku ne Taban di Bakurê de ne ne baş tên naskirin lê di Başûrê de belkî tiştekî din e. Yanî yek ji van kîtebekê Mewlana Xalîda Neqşbendî ye. Ew Akîdetnameyê Kurdî yanî carekê carê yekem ku akîdeyê bi zima bi zaravê Soranî hatiye nivîsandin û ew jî metîneke pexşan e. Yanî gelekî balkêş e û Nizîkê sala 1800 jî pirtûka ji Şêx Marûf Nodê jî ye. Yanî ew ferhengekê erebî kurdî ya soranî ye û ew jî bo lehçeya soranî ye. Yanî wekî Nûbihar Pirçûkan lê di di Başûrê de. Û ew hewr du nizîkê bajarê Silêmanî de bûn û li wir em dikarin bibînin ku hêdî hêdî Lehçeya yanî zarave soranî ava bû wekî zimanê helbestê û wekî zimanê hînbûna jî. Lê li eyn wext. Ez bawer nakim ku yanî. Di nava 250 salan de ev zarave yani ez hipotezek wiha nabêjim, ez nabêjim ev zarave ji tunebûnê çêbûn nava 250 salan de. Na. Ji holê rabûn û çêbûna zimanan pêvajoyên hezar sal ji wan lazim in, yanî hezar salan heta ji wan lazim in. Bi îhtimalek pir mezin zaraveyên Soranî ne zimanê qesrê bû, yanî ne zimanê mîrekiyan bû. Heta sedsala 17 hejdan jî ji ber wê ye ku em şopa wê nabînin, ji ber ku ê ku bûbe zimanê desthilatdariyê û serweriyê te behsa desthilatdariyê kir, muheqeq dê şopek wê bibîne. Bi îhtimalek pir mezin di li wê derê jî desthilatdarî bi zimanê erebî bû, lê zaraveyê Soranî weke kurmancî zaraveyê xelkê cahil bû. Yani kurmancî û soranî ev nebûbûn zimanê desthilatdariyê. Heta em dizanin ku heta dawiya dewleta Osmanî jî li Amedê paşazadeyên ku Amed bireve dibirin yan mîrekiyên Kurda bûn, lê belê hemû di nava xwe de bi tirkî dipeyivîn. Yanî tu berhemên wan yên ku bi kurdî hatine nivîsandin tune ne. Berhemên em bêjin belgeyên fermî tune ne. Gelo ev jî ne îhtimalek e ku ji ber wê ye ku li Başûr jî soranî bi derengî derbasî nivîsî bû? Belê ev mumkin e lê ez bawer im ku bi rastî ferkên girîng hene li nav Hewramî, Kurmancî û Soranî. Ji ber ku ez bawer im ku Hewramî hindik zûtir hatiye yanî ew vernakularîzasyon kirin. Lê bi taybetî Hewramî wekî ez dizanim bi taybetî ji bo helwest hatiye nivîsandin. Yanî min pirs kiriye û heta îro min pirtûkên rêzmanî yan pirtûkên ekîdiyê bi Hewramî nedîtiye. Belkî hene lê ez wan nas nakim. Û ew hinek berê kurmancî ye û teban kurmancî sedsala hevdehan hêdî hêdî ava bûye û Soranî sedsala nozdehan de dest pê kiriye. Lê ez bawer im ku ferkekê li nav Sormancî, Kurmancî û Soranî heye ku Kurmancî di nav medreseyên gundî de ava bûye û Soranî bi taybetî di bajarê Silêmanî de û ne di medresê de lê nizanim ku derê ye. Yanî bi taybetî di helbest de lê du ev du metînên din hene yanî ew ferhenga Şêx Merov Nodê û ew ekîdetnameyê Mewlana Xalid Nexşbendî û çawa û kengî ew ava bûna zimanê û rewşa bigorin lehçeya Soranî çawa û çima nêzîkî sedsala 1800 e. Rastî ez îro nikarim bersivî bikim lê hêdî hêdî ez hindik çêtir dibînim ew çawa mumkîn bû. Lê ferkên li nav kurmancî û Soranî. Hat bîra min yanî ez bi Namik Hewramî re peyivî bûm. Tu dizanî tu nas dikî ji xwe Namik Hewramî li Başûr dijî. Ew jî nivîskar û lêkolînerekî Kurd e û bi zaraveyê Hewramî tê ji xwe. Yanî min jê re got min got em ne hakim yan bakurê ne hakimî dîroka zaraveyên li Başûr in. Yanî ji Soranî bigire heta bi Hewramî û Lekî û Lorî Kelhorî em ne ewqasî hakimî wan in. Min got tu dikarî ji min re bêjî? Got keko ku hûn fam nakin. Got gava ku em tişt nadibêjin hûn dibêjin qey em îdeolojîk nêzîk dibin. Na. Berî nuha bi 200, 250 salan tiştekî li ser navê van zaraveyên tune ye. Û wek te got hemû ji ber qalibên ayînî ji ber ku îbadet hemû bi wî zimanê bi wî zaraveyê dihat kirin, zimanê ferhengî yê Kurdan bi yani zaraveyê ku pêşî bû zimanê ferhengî Hewramî bû. Evên din bi dû re êdî qada nivîsê nas kirin û qada wek te got vernacularization nas kirin lê belê Hewramî bû. Îcar gava ku Hewramî hat terikandin ji bo ku zimanê serweriyê bikare bibe hakim, Hewramî weke zimanekî kulturî ma hêdî hêdî di qesrê de, di qesrên Kurdistanê de li Başûr yani em gava dibêjin qesr yani zimanê rêvebiriyê hêdî hêdî zaraveyê Soranî pêş ket û ez wiha texmîn dikim ku xurtbûna zaraveyê Soranî ya serweriya wî teqabilî dewra babayî ya dibe. Ji ber ku berê jê re nedigotin Soranî, jê re digotin babayî. Belê mumkin e yanî biraz gelek bêtir lêkolîn lazim e. Lêkolîn jê re lazim e belê. Kek Hesen. Ortaç daha gelek wê qise kine. Kek Hesen kerem bike. Hesen Ortaç. Silav mamoste. Bo mamoste Mîxel Îzemberg ez gelek spasî xwe jê re dikim ku meseleyeke wisa tam jî di rojeva min de bû hinekî wiha li hev jî hat xeber da. Ez vêya meraq dikim yanî aniha pirtûka ev. Em bêjin cemaetên xeyalî ew anha destê min de ye jî wê dixwînim ev çiqas e. Îja em bêjin avakirina nasnameyên netewî yanî bawayekî xeyalî meriv çawa xwe aîdê hin nasnameyan dibîne yan jî nabîne. Ez vê îja li ser Kurdî niha hinkî difikirim dixwazim ka mamoste li ser vê aîdî gihîştî kîjan encama. Li Ewropayê taybet em bêjin di wan arîstokratan bibêjin yan jî wan malmezinan di wana de pêşî latîniyeke xerabe hatiye axaftin. Yani li gora em bêjin gotinên Anderson. Îja piştî wê hêdî hêdî em bêjin piştî ku hayî ji netewa xwe yan jî em bêjin lazim e ku xwe aîdiyê netewekê bikin. Îja dev ji wî zimanî berdin û hêdî hêdî zimanê xwe ava dikin, bi zimanê xwe xeber didin û dinivîsin. Ev pêvajo li Rûsyayê jî em bêjin heta Çîn û Japonya jî rewşeke wisa çêdibe hinekî tabî bi awayekî guhertî jî li gora şert û mercê xwe jî çêdibe. Îja ji bo Kurdî gava ku em lê binêrin yanî em bi giştî bibêjin neteweyeke dezavantaj em bêjin aîdiyetên wê û ne aîdiyetên wê çawa xuya dikin, çawa derketine, çiqas çûne çiqas mane. Ku meriv li ser gotinên Anderson bifikire. Wekî din aîdiyeta netewî li ser ziman çiqas bi rîsk e ji bo Kurdî yanî xebatên lînguîstîk berê hatin çêkirin, xebatên ferhengî pir pir hatin çêkirin û ev hêdî hêdî ava bû heta ku em bêjin kete nava bi awayekî rêvebirî û rêvebirî dî vê yekê bi awayekî polîtîk û resmî da meşandin. Û pirsa min a dawî jî bila ev be mamoste Mîxel, zimanekî hevgirtî di nav Kurdan de em bêjin gelek tê niqaşkirin ecêba sedema wê ev e ku yekbûna zimanekî hebe wê demê em ê xwe rehet hîs bikin em ê bêjin tamam yê ku bi Kurdî bi kîjan zaravayê diaxive bira biaxive em ê bêjin tamam ev tev Kurd e. Yani em bêjin lalîkî Zaza, lalîkî Lor yan jî hin Bi rastî êdî em bêjin eşîrê ku hene xwe dikin ku ji nav vê yekê derxin. Ji nav kurdbûnê derxin. Wekî ku goş xwe ji ber ku neteweyeke dezavantaj e yanî derketinê çêbibe belkî aîdiyet kêm kêm çêbibin û derketinê bêtir çêbibe ji nav vê nasnameyê. Wekî din jî ev vernakularîzasyon mamoste hinekî di hişê min de bi rastî rûnenişt. Ji bo Kurdî û Kurmancî û Soranî we da ber hev, dikaribî hinekî din jî vê meseleyê zelal bikî zê gelek kêfxweş bim. Zor spas bo pêşkêşiya we. Gelek spas kak Hasan. Gelek pirsyarên gelek mezin û xweş in. Bi bora ez eger ez nekarim Em her car pirsên mezin dikin. Belê. Belê pirseke gelekî xweş e. Yanî wekî min gotî yanî ev ava bûna nasnameyên netewî ên modern ne tenê di Kurdistanê de lê bi rastî di hemû dinya de yanî bi taybetî di sedsala nozdehan de di hemû cî de ava bûye yanî di Ewropa de wekî kak Hasan jî gotiye di Çînê de di Japonê jî de yanî nasnameyên modern ê neteweyî çawa ava bûne. Yanî heta îro gelek bersîvên em dikarin bibêjin bersîvên marksîst hene, yanî bi kapîtalîzm û împeryalîzm filan hêdî hêdî ava bûne û bi taybetî ji ji aliyê burjwazî jî ava bûye. Yanî heta sedsala hejdehan di Fransa de jî yanî arîstokrasî hebû lê paşê şoreşa Fransî ya sala 1789 yanî di wê wextê Bi taybetî burjwaziya Fransî ava bûye û civaka burjwa ava bûye û kapîtalîzm û çepkirina kapîtalîst jî ava bûne. Lê ez bawer im ku belkî yanî teorîkî xweş û girîng e lê ez bawer im ku parçeyeke din jî heye ji ber ku mesela di Împeratoriya Osmanî de yanî li wir bê burjwazî û bê çapkirina û bê kapîtalîzmê jî hêdî hêdî nasnameyên modern ên neteweyî jî ava bûne. Yanî prosesekî ji bo hemû dinyayê ye û bi rastî heta îro bersîveke baş nehatiye dan ew çawa mumkîn bû. Ne tenê tiştekî aborî ye, ne tenê tiştekî îdeolojîk e, tiştekî zimanî ye. Û eger analîzeke jineolojîk rast be, belkî tîpên desthilatê û tîpên bindestiyê nû jî ava bûne di wextê modern. Û ji bo wî jî pirsyarê ya kîjan lehçe hatine wekî standard û çima Kurdî zimanekî bi yek standard nebûye wekî mesela zimanê Ermenî ku îro jî du standardê modern hene ku Ermeniya Rojhilatî û Ermeniya Rojavayî yanî û gelek ziman wiha hene yanî em bawer in ku divê hemû zimanê modern yek standard hebe lê em dizanin ku di gelek welatên û gelek gelên din jî ew yek standardî yek standard jî tune. Mesela zimanê Îspanî jî bi gelek welatên wekî ferk hene û ferkên lehçeyî jî hene. Lê li wir jî pirsyara analîtîk ev e, eger gelekê bi nasnameyê neteweyî modern ava be û eger ew dikarin standardkirina zimanê xwe pê bikin, di eynî wext ev standardkirina zimanê di eynî wext tîpeke bindestî û tîpeke desthilatê nû jî ye. Û li wir teorîke Fransî yê din jî girîng e. Belkî hûn jî sosyologekê Fransî bi navê Pierre Bourdieu nas dikin. Yanî Pierre Bourdieu jî wekî Foucault rewşenbîr, mirovê rewşenbîrê Fransî gelekî bi nav û deng bû. Wî jî pirtûkekê bi navê Ziman û Desthilatê Sembolîk nivîsandiye. Ez nizanim eger hêj bi Tirkî yan bi Kurdî jî hatiye wergerandin. Heye bi Tirkî jî ez bawer im heye ew pirtûk. Ew jî kitabên gelekî balkêş in ji ber ku ew derbarê zimanê Fransî de dinivîse. Îro teban di Fransa de zimanê standardê Fransî heye ku bi taybetî lehçeya Parîsê ye. Li eynî wext kesên ku bi lehçeyên din qise bikin wekî mirovên bêeqil tên dîtin. Û teban ev firçeya ferqa li zimanê standard û lehçeya gundî ev e û hemû yanî ke sêro hêj dikene û hemû dikene. Yanî em hemû dizanin ku zimanên gundî û lehçeyên gundî wekî zimanên wekî mirovên zimanê mirovên bêeqil û bê şehrestanî û yanî mirovên yanî mirovên nezîr hatiye dîtin. Û Bourdieu dibêje ku ew tiştekî gelekî di hemû zimanê de em dikarin wiha bibînin û ew jî tîpekê bindestî ye. Ji ber ku ew dibêje ku gava ku yek lehçe bibe zimanê standard di eynî wext lehçeyên din û versiyonên din û sosyolektên din bibin bindest. Ji bo wî ji gora Bourdieu ew avakirina zimanê standard wekî desthilata sembolîk e. Yanî eger tu bi Kurdî yan bi Fransî yan bi Elmanî ya paqij qise bikî, mirov bi we dikin ku tu gelek ku tu zîr î. Û eger mesela eger ez niha bi mesela bi Hollandî ez dikarim bi Hollandî ya standard qise bikim, lê ez dikarim bi lehçeya Groningen ya Limburg jî qise bikim û xwendekarên min bikenin. Û bi temam bi Tirkî û bi zimanên din jî wiha ye, bi Fransî jî wiha ye. Li cem me ê ku bi torîkî dipeyivin em wan dikenin mamoste. Belê. Yanî ji bo wî ji bo sosyolog û ji bo civaknas ew ferkên zimanê standard û zimanên nestandard yanî lehçe madeyeke teorîk jî gelekî balkêş e. Ji bo wî ez bawer im ku lêkolînên ji bo lehçe û standardkirina zimanê Kurdî ji bo teorî jî tiştekî gelekî balkêş e. Gelek spas. Dest xweş gelek spas. Niha jî Şemoyê Memê xwe kerem bike. Êvar baş mamosteyên hêja delal. Jixwe mijara me felsefe ye û ziman nava ol, nava dîn de desthilat bûye. Yanî Mislimantî piştî Ereban zanim Kurda berî her kesî Misliman qebûl kirine an jî bûne Misliman. Zimanê Quranê ye ê Latînî jî zimanê Încîlê ye. Ez ê mamoste bipirsim gelo bi tesîra dîn. Çi xêra dîn belkî fêrkirina erebî an fêrkirina Quranê çi xêra wî ji Kurdî re bû hînbûna kurmancî bi pêş xist an bi paş xist gelo tesîra dîn û neteweya çawa bû? Hinekî ya belkî mamoste behsa wê jî bike ew baştir be ser me re jinekî zelal bike ser. Mala xwe êvar baş. Gelek spas kak Şemo. Bi bora min tam nebihîstiye carna eleqat ne baş bû lê ez bawer im ku min fehm kiriye. Yanî eleqatên ziman û ol di wextê klasîk û di wextê modern de. Û li wir jî tiştê mezin heye û bi taybetî di Împeratorî Osmanî de. Yanî mesela Benedict Anderson jî dinivîse ku di wextê kevn ev nasnameyên neteweyî tune bûn, tenê nasnameyê dînî yanî olî hebû. Lê bi rastî belkî ne wiha ye ji ber ku berê sala 1008 bi 1800 berê wê wextê nasnameyê modern hîç tune bûn. Yanî berê wê wextê ne gelekî balkêş bû eger te bi mesela di Ewropa bi İngilîzî yan bi Fransî yan bi Almanî yan lehçeyeke din yan zimanekî din jî qise bikî û teban wê wextê pirzimanî jî tiştekî gelekî mezin bû. Lê tenê paşê sala 1800 de tenê paşê wê wextê girîng bû ku te yek nasname hebî. Yanî nasnameyê neteweyî, nasnameyê cinsî, nasnameyê mêr yan jin filan. Yanî ew hemû di sed sala nozdehan de ava bûn. Yanî ew identity politics dest pê kiriye. Û berê bi taybetî berê wê wextê li wextên klasîk teban Sanskrit ji bo dînê Hindî, Latînî ji bo dînê Mesîhiya Katolîk, Yunaniya Koyne ji bo dînê Mesîhiya Ortodoks filan gelekî mezin bû. Lê di Împeratorî Osmanî de ew tiştekî hindik ne wiha bû. Yanî teban wekî hûn hemû jî dizanin zimanê Erebî ji bo zanistên dînî lazim bû. Lê di eyn wext di gelek parçên dinyayê İslamî ne tenê di İmperatoriya Osmanî lê di İmperatoriya Sefewî yanî İmperatoriya Farsî de jî û di İmperatoriya Moğol yanî Tîmûrî di Hindistanê de jî li wir zimanê Farsî wekî zimanê roşinbîrî, zimanê wêjeyî û wekî zimanê hikûmetî jî hatiye dîtin. Û li wir tîpekê desthilatê zimên gelekî balkêş heye. Yanî zimanê Farsî ne bi alîkariya împeratorî ava bûye û ne bi alîkariya dînê ava bûye, lê bi taybetî bi alîkariya edebiyat, yanî bi edeb, bi taybetî helbestên Firdewsî, Saadî, Nîzamî filan. Yanî wiha em dikarin bibînin ku di nav şehristaniyên klasîk, mesela şehristaniya Sanskrit, şehristaniya Latînî û Farsî jî ferkê mezin jî hene û ne tenê yek ol, yek zimanê kosmopolît heye, cena pir zimanî di wextê klasîk û di împeratoriyên klasîk jî mumkin e. Ji bo wê ez bawer im ku Împeratoriya Osmanî ji bo teoriyên desthilatê ziman û bo teoriyên vernakulizasyon cihekî gelekî balkêş e. Gelek spas. Gelek spas Mixail mala te ava. Ez lê bimirim ka pirsên nivîskî hin ji wan hene ji ber ku nivîsan de gotiye demek wiha de ku Erebî û Farsî di rewacê de bû danîna bingehê hînkirina Kurdî wek rêziman eleqeya xwe gelo bi belagatê ve heye an na? Yani dibêje madem Erebî û Farsî ewqas zimanê serdest bûn ji bo çi rê yani pêwîstî pê dît ku rêzimanek wiha ava bike? Ji ber ku ev camêrê di medresan de di medres ji medreseyan îcazet werdigirtin di nav civata Kurdî de jî melatî dikirin. Gelo dibêje mirov kare eleqa wê belagatê deynî yan na? Belê, yanî pirsekê gelekî balkêş e. Ew proses yanî taban em dikarin bawer bikin ku di nav medreseyên gundî ji bo xwendekarên kurdî lazim bû ku bo destpêkirina hînbûna zimanê erebî hinek guftugo bi zimanê kurdî lazim e. Ji ber ku taban di gundê de yanî xwendekarên biçûk tenê bi kurdî dazanî ji bo wî wekî alîkarî hindik metin û hindik guftugo bi zimanê kurdî lazim bû. Lê bi rastî di sedsala hevdehan hejdehan de yanî cara yekem pirtûkên bi zimanê kurdî hatin nivîsandin û taban di Împeratoriya Osmanî de mesela di Bosniya û di Arnavut de jî wiha bû. Di eynî wext pirtûkên wekî ferheng, wekî rêzman fîlan hatin nivîsandin û ew ne tenê wekî alîkarî ye, ne tenê alîkarî bo zimanên bi nav û deng û bi zimanên xweş û pakij wekî erebî û farsî bû, lê xwendin û nivîsandin bi zimanê kurdî jî ava bûye û taban hûn hemû jî dizanin ku helbesta Ehmedê Xanî ya Mem û Zînê de jî ew bi vekirî dinivîse, divê em bi zimanê xwe helbestên mesnewî yanî helbestên zanistî jî binivîsin. Te xelk no bêjin ku ekrat bê marifet in, bê esl û binyat. Ji bo wî ez bawer im ku taban ez nizanim bi kurdî çawa bêjim lê bi fransî prestîj yanî nav û Em jê re jî dibêjin prestîj. Em kurd jî em dibêjin prestîj, fransî û îngilîzî ya ji me dizî. Em dibêjin prestîj. Tamam. Min nezanî ku prestîj kelemekî kurdî ye û bo fransî hatiye anîn. Baş e lê prestîja erebî û farsî taban maye û tenê hêdî hêdî di sedsala hejdehan û nozdehan de hêdî hêdî ew prestîj zayîftir bûye û ji bo wî mesela di Tirkiya modern de yanî akademiya zimanê tirkî dixwaze zimanê tirkî jî pakij bike û yanî em dikarin bibêjin ku niha ev îdeolojiya nû a zimanî heye ku dibêje ku ziman divê pakij bibe yanî bê kelimên ji zimanên din. Û taban li wir tiştekî gelekî balkêş heye ku bi taybetî di Mem û Zînê Xanî de taban hûn jî hemû dizanin ku Xanî dinivîse ku zimanê min zimanê pakij e. Yanî kurdî wekî zer yanî zimanê xweş û pakij û şêrîn e. Lê em jî hemû dizanin ku di nav Mem û Zînê de gelek gelek kelimên farsî û erebî tê de jî hene. Yanî ew derbarê pakijiya zimanî qise dike lê ne wekî pakijiya modern e. Yanî ne tam doktrîn e yanî teorîke modern û îdeolojîke zimanê modern e. Yanî ew dibêje ku zimanê kurdî pakij e wekî tiştekî alkîmîk, wekî tiştekî kîmyawî. Belkî divê em careke din care bêtir derbarê Mem û Zînê de jî qise bikin. Li nav Mem û Zînê de alkîmya yanî alkîmî rolekî gelekî gelekî mezin tê de jî heye. Û ji bo wî em dikarin bibînin ku îdeolojiya zimanê di nav Mem û Zînê de ne wekî îdeolojiya zimanê îro ye. Û wiha jî em dikarin bibînin ku di nav kurdan de kevneşopiya edebî û kevneşopiyê û şaristaniya zanistî ya klasîk tê de jî heye. Û ez bawer im ku ew tiştekî gelekî balkêş e ku gelek kes dibêjin ku di nav kurdan de ziman tune ji ber tenê çend lehçe ne. Di nav kurdan de zimanê wêjeyî tune ji ber ku tenê zimanê gotarî be. Û çend kes jî dibêjin ku kurdî zimanekî şahrestanî jî naye ji ber ku di nav kurdî, di nav kurdan kevneşopiya zanistî tê re jî tune. Lê eger em bibînin ku helbestên Xanî û pirtûkên Teremaxî û Mela Yûnisê Xalketînî û din em dikarin bibînin û em dikarin burhan bikin ku di nav kurdan şehristaniya wêjeyî û zanistiya klasîk li nav wan de jî hebû. Ji gor min tişkî gelkî xweş û gelkî balkêş e. Mîxel, Belê? Pirsek di serê min de heye dixwazim wê ji te bikim. Ji ber ku yanî babeta te ya îro li ser wê ye. Tu zanî di sedsala hevdan de. Li Ewropayê jî te bi xwe te nimûneyê wê da ji xwe li hember zimanê skolastîk yanî zimanê ku weke zimanê felsefê û zanistiyê ku latînî ye hêdî hêdî zimanên neteweyî di qada zanistî de jî hatin bikaranîn. Tu dizanî Fransî ê ku pêşî weke yê herî zêde tê naskirin Descartes e ku Kurdê me yê Bakur jê dibin Descartes. Descartes di Discours de la méthode de ku rast rast bi Fransî nivîsandiye ku anekdotek gelekî balkêş e ji ber ku pirtûkek pir biçûk e yani weke pêş pêşkêşiya babetên din e normal yani ji bo ku jê bê famkirin pêşkêşiyek ava kir lê paşê axir weke pirtûkek serxwe di nava civatê de belav bû. Mesela peyva wî ya herî zêde tê naskirin tevî ji min çêtir dizanin peyva wî ya herî zêde tê naskirin a ku dibêje je pense donc je suis yanî ez difikirim hingê ez heme. Wî ew peyv bi fransî nivîsandiye. Piştî wê ji bo ku di civata zanistî de jî bê naskirin bi latînî nivîsandiye ew pirtûk û peyva wê ya latînî ji fransiyayê bêtir belav bûye weke cogito ergo sum. hatiye belavkirin lê eslê wê, orjînala wê Je pense donc je suis ye. Lê Cogito ergo sum bêtir belav bûye. Tercîha Descartes ya di warê bikaranîna zimanê fransî de ku dixwast bi zimanê xelkê binivîse yan zimanê vulgaire bû ew zimanê yan zimanê ne zimanê zanistî bû, zimanê nezanan bû. Ehmedê Xanî jî di vê rê de li hember zimanê skolastîk eynî kar kiriye weke mela û weke feqî tabî lê Ehmedê Xanî bi poetîkayeke, retorîkê xwe cuda tîne. Gelo mirov dikare yanî ji bo min wê danbereveke balkêş be, gelo mirov dikare wa bi lezgînî çawa têkiliyeke navbêra Dekax ji tenê ji bo tercîha zimanî ya Dekax û Ehmedê Xanî de deyne? Gelek spas û ew jî piştekî xweş e. Lê bi taybet bi rastî ez divê em bibêjin ku rewşa zimanê fransî li sedsala hevdehan rewşeke hindik serbixwe ye. Yanî di nav Ewropa de jî fransî zimanekî gelekî balkêş e ji ber ku. Ji bo kesê ku nizanibin di nava Dekax û Ehmedê Xanî de tenê 40-50 sal heye hemdemê hebûne. Belê belê lê hindik berê Descartes ew kî bû ne Boileau bû lê Défense de la langue française yek hebestvanekî Pleyad ez nizanim kî bû. Nizanim. Tamam. Lê di Ewropa di bi taybetî hinek hinek berê hebestvanekî wekî wekî Dante jî wekî Défense de la de la de la langue italienne yanî de vulgare eloquentia yanî ew dibêje ku di nav a belê Ronsard Fransa de lê lê Dante jî wiha nivîsandiye ku zimanê îtalyanî wekî zimanekî xweş û paqij û şêrîn e û em dikarin helbest bi zimanê îtalî û ne tenê bi latînî jî binivîsin. Lê di sedsala hevdehan wekî min li wir jî nivîsandiye Fransî wekî zimanê Komara Nemeyan yanî bi Fransî La République des Lettres yanî ew ciyekî kozmopolît bû ku bi Fransî hatibû nivîsandin. Mesela fîlozofeke Almanî wekî Leibniz bi Fransî jî nivîsandiye. Yanî gelekî balkêş ku di sedsala hevdehan de fîlozofên Almanî ne bi Almanî nivîsandine lê bi Latînî yan bi Fransî. Û ji bo wî rewşa zimanê Fransî hinek serbixwe ye lê bi giştî pirtûkên felsefe di wê wextê de bi giştî hêj bi Latînî hatin nivîsandin. Û li wir biborim biborin eger ez hinek welatparêzî ya Holandî bikim em dikarin derbarê Spinoza jî qise bikin. Yanî teban bandora Descartes ji bo Spinoza gelek mezin bû lê Spinoza hemû pirtûkên xwe bi zimanê Latînî nivîsandiye û gava ku wî bihîst ku kesekî din dixwest pirtûkekî wî bi navê Tractatus Theologico-Politicus bi Holandî werbigire, wî namek nivîsandiye ji kermê we ev wergirandine mekin ji ber ku ew ji bo min xeter e. Yanî wî dizanî ku teoriyên wî ên teolojîk û felsefeyî ne ji gora dogmatîka kalvînîst bû û ji bo wî ev xetere bû ku eger hemû bizanin fikrên wî çi ne. Hemû dibêjin ku a ew ew çenî dibêje ew Ateîst e gotin. Ateîst e û yan kafir e û filan filan. Yanî ji bo wî wî nexwest bi zimanê gelerî felsefeya xwe binivîse. Û ew jî tişteke modern e ku heta sedsala hejdehan felsefe bi giştî bi latînî yan bi fransî hatiye nivîsandin û tenê paşê bi zimanê gelerî teban sedsala hejdehan zimanê almanî jî wekî zimanê felsefeyê jî ava bûye. Û ji bo wî belkî rewşa fransî di nav Ewropa de jî ne wekî zimanên din e. Lê di aynî wext mesela em dikarin bibînin ku zimanê holendî wekî zimanê nivîsandî û wekî zimanê wêjeyî hêdî hêdî dest pê kiriye. Lê heta sedsala 1500, 600 tenê latînî ji bo felsefe û teolojî û bo zanist hatiye nivîsandin. Û yek tiştekî din li wir jî heye û ew jî pirsyareke tam vekirî ye. Mesela di salên 1200, 300, 1400 di Hollanda de hêdî hêdî zimanê Hollandî hatiye nivîsandin û çima ew hatiye nivîsandin? Li ciyên wekî medrese, wekî bi taybetî di manastar, lê çima Hollandî hatiye nivîsandin di wê wextê? Ew protestoye bû ji ber ku di wê wextê teorî û zimanê skolastîka latînî ewqas bi desthilat bû. Yanî rewşenbîr û çanda bilind hebû bi latînî û ew çanda skolastîk bû, çanda teolojîk bû bi zimanê latînî û bi felsefeya skolastîk. Lê di gundên Hollanda de hêdî hêdî çend mirov bi zimanê Hollandî derbarê ol û dîn de jî nivîsandiye. Û çima bi Hollandî? Da ku jinên Hollandî jî bikaribin derbarê dîn bizanin. Û di Hollanda de ev tişt bi taybetî tiştekî cinsî, cinsê tiştekî jin û mêr tê de jî heye. Lê heta îro min nedîtiye eger di Kurdistanê jî di Kurdistanê de jî tiştekî wiha hebû. Yanî bi rastî divê em bipirsin ev çanda medreseyên tenê ji bo mirov bû yan jinên ku mesela helbest yan tiştên din bi zimanê kurdî jî nivîsandine hebûn ya na û kîjan helbest wan nivîsandiye û belkî metînên din jî nivîsandine. Û derbarê Mahşeref Xanimê Kurdistanî heye yanî berî sedsala nozdan jin nînin. Mahşeref Xanimê Kurdistanî heye. Belê, belê belkî tenê ew di rojhilatê de Mestûrê de yanî Erê Mestûre Xanim, Mahşeref Xanim ew e, Mestûre. Belkî tune bûn, belkî hebûn lê em hêj nizanin. Yanî winda bûn, ew jî mumkin e. Lê ez bawer im ku ev prosesuya vernakularizasyon tê de belkî parçekê gender tê de jî heye. Yanî alakatên jin û mêr tê de jî heye. Û teban ji bo avabûna nasnameyê modern di aynî wext gava ku mesela nasnameya almanîya modern ava bûye, di aynî wext nasnameyê jin û mêr jî ava bûne. Di wê wextê teban di sedsala nozdehan carê yekem leşkeriya giştî yanî bi îngilîzî general conscription lazim bû. Yanî hemû mirovê almanî lazim bû ku here bo leşkerî. Di wê wextê îdeolojiyeke nû hebû ku mirov tenê miroveke rast e eger wî leşkeriya xwe kiriye. Û di aynî wext teban jin tenê jineke rast e eger zarok zarokên wan hene û eger karên mal bike. Yanî rolên jin û mêrî di wê wextê careke din û carek ji nû ve ava bûne. Yanî ji gora min ew alakatên li nav nasnameyên neteweyî û alakatên jin û mêr wek hev in. Ew bi bor min. Min di bare cinsiyet qise kiriye. Nexwast. Ne, ne. Bibore, bibore. Jê ev bûyer min got, pirsa me bû got gelo di navbêra wî Ehmedê Xanî de mirov kare têkiliyekê deyne. Tercîha zimên ji ber ku di gelekî girîng e. Belê. Yanî derbar wê pirsê gelekî bêtir lêkolîn lazim e û eger em diyar kirin bi nêrîneke din jî binêrin, belkî pirsêvên din û pirsîvên din jî jî bibînin. Rast e. Baş e. Ji ber ku wayê pirsên tu min gelek spas Mixel. Saeta te xweş me tu jî westand du saet derbas bûn. Saeta ava. Em her car kêfxweş dibin ji ber ku em ji te fêrî gelek tiştên nû dibin. Babetên nû tên bîra mirov. Mirov dixwaze minaqeşeyên ser tiştên nû bike ku di civaka entelijansiyaya kurdî de minaqeşeyê wan nehatine kirin. Ji ber wê em van nêzîktêdayînê te, van nêrînê te yê optîka nêzîktêdayînê mijarên li ser ziman û edebiyata kurdî û civaka kurdî bi me gelekî gelekî balkêş in. Wey bawer çi dibêjî? Na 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 min negotiye devokê torî wek devokê gundiyan e. Kuro min henek kir. Em di nava Mêrdînî û Amediya de em henekê xwe bi devokê torî dikin. Yani cem me kengî tiştek e lê belê devokê torî rêzimana Celadet Bedirxan bixwînî kengî dixwaze behsa dewlemendiya kurdî bike dibêje li tora bînê ev heye. Em dibînin ku devokê torî ji devokê din gelekî dewlemendtir û xurttir hatiye parastin. Lê ji ber ku em xelkê berrîyê ne ew jî xelkê çiyayî ne, normal em wek aştî û xerbîye em jî henekê xwe bi dikin evana tiştên kulturî ne. Heger na ez nabêjim zimanê wan zimanê zimanê wan jî ême gelekî xurttir e û Celadet Bedirxan jî delîla wê de ye. Ji xwe Mîxel dîsa spas û mala te ava. Ji xwe nema zanim gorî li gorî bernameyê a te kengî em ê dîsa hev bidîta. Ez bawer dikim. Zanim lê ez hêvîdar im ku zû be. Ev 5 Hezîranê, ev 5 Hezîranê. Lê heger ew tiştê te ji min re bi mesajê gotibû heger ew bernama te bê guhertin em karin jî yê xwe dersa xwe dersa te biguherin. Tamam, tamam belê. Belê yanî belkî di mehê Temmûzê de belkî ez ez jî dixwazim tetîl bikim lê teban îro em hêj nizanim rewşa Covid çawa dibe. Ez ez hêvîdar im ku hûn û hen û wisa bimînin û ez hêvîdar im ku em dikarin hevdu paşê mehekî din jî derkî din bibînin. Tamam gelek spas, spasdar im. Mala Gelek spas. Mala te ava bixêr. Gerçewan. Gerçewan. Şeva bîne xweş. Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya Online ava bikin. Mamosteyên, akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bû, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya Online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya Online ji bo hemû Kurdan e. Bi kurdî ye li xêra kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.